بڕیارە چاڕۆژێندی مەزنترین میتینگە جەماوەری لە وانە باکوورێ کوردستانê بهێتە ئەنجامدان بۆ پشتگیریە پرۆسەیە ئاشتی و چارەسەریە و بانگە ڕێبەرێ زیندانکریە پەکێکی عەبدوڵڵا ئەوجەلان ئەvە دەمەکیدا ئەڤروکیا کۆمسیۆنە وەک هەڤی براتی و دەموکراسیە یا پەرلەمانی تورکیا بوو چارەم جار کۆم بووە ئەف جارە دیگەل کەسوکارên قوربانیên şer sibehî jî digel dayîkên aştiyê û divê demê de trombêla Torosô trombêleke rengspî ya jîtemê di navbera salên notayek heta notoşeşan li pêş ya avahiyê Perlemanê Tirkiye hatiye şewtandin. Ev dihête çiwateyê. Aya bi rastî jî egerên serkeftina proseya aştî û çareseriyê ji egerên şikestina wê zêdetirin yan ne? Van pirsan ji Weysî Dilekçî hevserokê Dem Partiyê wanê dipirsim hêjayê Weysî tu bi xêratiya Kurdistan 24 wan xwe amade diketin çarojendî mezintirîn mîtînga cemawerî ji bo proseya aştî û çareseriyê û banga rêberê PKK Abdullah Öcalan encam bidetin. Hîn çavarêtken ev mîtînga henê sedî yan jî bi sed hezarî û milyonî bît. Belê serî jî silav û hurmetê xwe ji bo hemû xebatkarê Kanala 24 ve Kurdistanê û hemû geştvanên we re pêşkêş dikim. Belê hûn jî dizanin û pêvajiyekî pir dîrokî û girîng de diborin, derbas dibin. Ji vê awayê de jî hem navenda me giştî û hem hemû bajarên Tirkiyeyê de îro xebatên me ji bo vê pêvajoya Hanê pir xurt dimeşin. Ji vê çerçeveyê de jî 23 Tîrmehê Vanê ji qada saeter emê mîtînga netecrît û azadî ji bo pêvajoya weştî û civaka demokratîk emê mîtîngekî pir girîng darxînin. Hevserokê me giştiye Birêz Tuncer Bakırhan, hevserokê Partiya Herêmê Demokratîkê Birêz Keskin Bayındır û aktivîsta tevgera jinên azad siyasetmedara Kurd Birêz Gülten Kişanak vê beşdarî mîtînga me dibin. Ew mîtîng elbette ji bo vê pêvajoyê gerek girîng e gerek muhîm e. Ji bo ku gelê Kurd piştî banga Birêz Öcalan ya 27 Sibatê ji bo aştî û civaka demokratî hatî kirin. Pişta bi milyonan gelê me 8 Adarê 22 Adarê Newrozê derketin qada vê bangê xwedî derketin. Elbette nava pêvajoyê de jî ew pêvajo ku ser bikeve pêş ve diçe girîngiya xebatan mîtîngan û girîngiya ku bêjin gelê me vê pêvajoyê alîkariyê Başa hêjayê Dilekçî axiftinên hewa pêşbîniyê nîşan didin hûn dibêjin karên proseyê bi başî birêve diçin. Bi başî birêve diçin meseleke bilezgînî birêve diçin meseleyeke diye û derketina neyarên vê proseyê mijareke diye. Hewedî di dema kombûna komisyona wek hevî biratî û demokrasiyê trombêleke Toros ya jîtemê li pêşiya avahiyê Perleman hate şewtandin. Serokê Perleman jî ku hevdem serokê komisyonê ve naşêrîtin ku li navxuya Tirkiye û li derve vê proseyê dijmin hene. Aya hûn heta çi qasî heta çendê ji serkeftina vê proseyê bibawerin? Aya aliyê aştiyê bihêstire yan aliyê şikestina aştî û berdewamiya şer bihêstire? Elbette aliyê aştiyê daha bihêstire vê derê niyet muhîm e em bêjin gavê qenc muhîm in. Elbette îro saziyên dewletê jî ji bo ku pêvajo ser bikeve elbette ew jî navakar û xebata dibin. Elbette yê hemberî vê pêvajoyê vê projeyê jî meheqeq hene. Neyarên ku naxwazin ku ew pêvajoya Hanê ser bikeve, projeya Hanê ser bikeve elbette nava provokasyonan denin jî dibe ku lez û bez em bi hev re destê aştî xurtir bikin. Gava bavêjin, gavê leztir bavêjin ku bi hev re ew kesê ku îro hemberî vê projeyê hemberî wê pêvajoyê disekin ku em wan bertaraf bikin ji vê awayî de jî gerek kar dikeve ser milê her kesî.
herkese hela xwede ji bo ku ew pêvajo ser bikeve lez û bez dibe ku bikevena karo xebatan de em jî tam lê vesîlê belkî ew pêvajoya xurttir bibe ku em daha destekekî xurttir daha mezîntir hêzekî daha mezîntir bidin pêvajoyê em mîtîngana tên darxistin ji ber wî çendî jî yek û niyetê wana neqenc hene me Tirkiyeyê de naxwazin ji şer de em bêjin berjewendiya xwe dest dixînin ku hene li bê ku em hemberî wan jî destê xwe dest bigirin ji ber wî çendî îro tevahiya Tirkiyeyê de gelê Tirkiyeyê ji vê pêvajoya hanê bawer e dixwaze ew pêvajoyê ser bikeve elê çendî gav bêne avêtin heqa jî serkeftin navê pêvajoyê mümkün e ew ê kesê dixwazin provokasyon dikin me heqeq bi gavavêtin navê pêvajoyê de jî ew ê jî wala derkin. Hijoyê dîlekçî cenabê hewa dibêjîtin kesên dixwazin ev prose ser bikeve aliyê bihêztir zêdetirin baş e ev pêngaveke xêrê ye lê mesela bi temamî proseya çekdanana pekekê pêngaveke din nayê çavarêkirin hûn vê çawa dinirxînin aya dê pekekê li benda dewletê bît zemîneyê saz bike pêngavên yasayî pavêjît ev komisyon karekê biket yan jî pêngavên din dê li pey pêngava mesela çek şewtan dinê werin. Ya muhakkak gerek ku devlet ku gava bavêje em bêjin peyekê niyeta xwe yê qenc danî holê gotin daxuyên jî dan gotin em bi gotina Birêz Öcalan'ın em ji piştgiriyê bûne vê pêvajoyê em bi hev re em jî amade ne ku bu siyaseta demokratîk pêş bikeve ji bo ku civaka demokratîk were sazkirin avakirin jî em jî amade ne ew jî gava xwe yê qenc avêtin em bêjin çekê xwe şewitandin elbette aliyê dewletê vê jî ku ji bo ku pêvajo ser bikeve ji bo ku em bêjin gerîla ji tew ji jiyana demokratîk û ji tew pêvajoya siyaseta demokratîk bibe ku dibe ku mecbûr e ku gav bêne avêtin qanûn werin veguhertin zagon werin veguhertin ji vî avayî de jî gav bi gav ev pêvajo ser bikeve ji ber wî çendî jî ew komisyon ve gavê xebata xwe dimeşîne elbette nabereka xebata wan de nîqaşê wan de çû hene çi tune me em wekî siyasetmedarên herêmê em nizanin ama daxwaza civakê daxwaza me daxwaza em bêjin siyaseta me ku lez û lez gav bêne avêtin ji vî avayî tişta ku ketiye ser milê peyekê me heqeq pêk anî gotinê xwe gotin gavê xwe jî avêtin elbette pêvajo ber bi aşîtiyê ve hindî were meşandin daha zêdetir gavên demokratîk werin avêtin elbette hûn ji vê komisyonê çi çavarê ne hûn ji vê komisyonê derencamên karên vê komisyonê dêwarê hiqûqî yasayî da çi çavarê ne mesela saet 5 parlamenterekê Hudaparê mêvanê min bû got manga dahatî meha bê dê pêngavên yasayî derheqê azadkirina gerîlayên bêtawan û zîndaniyên siyasî proje yasayekê bihête amadekirin medya Tirkiye jî qala amadekirina vê proje yasayê ji layê desthilatê diketin aya ev proje yasayê dê bikevîte meriyetê û bibîte yasa û hête cêbecekirin eger erê dema wê ji bo hewa aşkera ye ya me heqeq ku gerek gav bav me ew komisyona tişta tev ser milê wê ew hediye ku ji komisyonê tên xwestin ku dibe bikevin meriyetê em bêjin hewsiyê îro hefsa de ku dibe ew qanûn werin veguhertin vê îro bê sûç bê xeta hefsa de ku dibe ku bê azadiya wana ew kirin ji vê awayî de veguhertin çê bibin aliyê din de em bêjin astengiyê hemberî pêvajoya civaka demokratîk dibe bên holê bêne rakirin dibe lez û lez komisyon gel Birêz Öcalan jî hevdîtina çêbike û fikrê wî gotinê wî em bêjin ji bo vê pêvajoyê guhdar bike bixe meriyetê ji vî çerçeveyî de elbette bendewariyê me zêde ne bawerin ku ev komisyon jî tişta bikev ser milê wî vê pêkbînê were ya vê gavê elbette niha xebat têne meşandin merî tiştekî em bêjin pêşe gotin bibêje necîdane
em bê biyo baweriyê binin ku îro Tirkiye ve her kes benda aşitî ye, benda bê pêvajo serkeftina bê pêvajoyê ye. Dibe ku komisyon jî vî awayî berpirsyariya xwe pêk bîne, partiyên siyasî jî vê bendewariya wê civakê pêk bîne ku dibe ew pêvajoya ser bikeve. Temenniya me hemiyan ew e. Ama em nikarin yani gotinê ku daha pêştir zêdetir bibêjin meheqîq nava xwedê xebatê dimeşîne û ji vî esasî jî bendewariya gel çibe ku bersiva vê bendewariyê bibe. باشه هجای ویسی دیلکچی هفسروک دم پارتیوانه گلک سپاس هر هبن